Li wir înternet peyda nabe min got hikûmetê înternet ser xelkê qut kiriye. Ez nizanim xet gelek xerab e. Texmîn dikim qut bû. Ha kak Enwer dengê te tê min. Rewşa we niha çi ye? Daxwaza we çi ye? Banga we çi ye? Li Kobanî. Temam. Na rewşa Kobanî ez dixwazim yanî her kes dizanibe. Eva bû nêzikî 5 ron e av li ser Kobanî qut e, a kerebe qut e. Hejmarekî gelekî zehm giran û pir ji Reqayê û ji deverên hanê ku em bêjin Eyna Îsê berê xwe dan Kobanî. Ji gundên Kobanî hêlê Sirînê, hêlên Eyna Îsê berê xwe dan Kobanî. Yanî nêzikî bi sedhezaran niha li hundir Kobanî kom bûye û gundewarê wê heye. Evaya zehmetiyê nan tune, zehmetiyên derman kêm e, misteşfa pêdiviyên xwe kêm e. Li ser vê gîşkî jî enternet qut bûye. Li ser vê gîşkî jî a niha dereceyê heraretê ez bi te re deng dikim sifir e, berf li Kobanî dibare û bi dehan, bi dehan yanî bi hezaran mal niha li cadan di erebeyê xwe de li paş erebeyê û îhtiyacatê wan em nikarin pêk bînin ji ber ku hejmar pir e yanî di mekteban de mazot tune ez ji te re bêjim yanî ji ji îmkaniyatê rêveberiya xweser û ji îmkaniyatê milet derketiye ji ber wê aniha Yanî krîzekî mezin em li Kobanî jiyan dikin bi rastî yanî bi gotin belkî em bêjin hema bi çav tu bibînî yanî dilê me ran dişewîte yanî çawa ku em 1990 da li başûrê Kurdistanê ku Seddam Husên xwest ku milet qîrkirin bike ew dîmen di mêjî me de eynî ew dîmenan niha li Kobanî pêk tê yanî evaya rewşê Kobanî di alî însanî de rewşên rewşên şer zatê Piştî ku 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 gotin çar rojan em ê agirbestê çêkin mexabin agirbest çê nekirin yanî a niha ez bi te re deng dikim aliyên Sirînê cebha Sirînê dîmenên ku derketin topê xwe davin li gundewarê Kobanî aliyên Eyne Îsê Seferiyê tu nas dikî li wî alî eynî dixwazin êriş bikin yanî ev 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 bêbawerî heye di alî agirbestê de di aliyên hikûmeta Şamê. Kak Enwer, hûn dikarin vê rewşê çiqasî tehemûl bikin? Meselen av tune, kehrebe tune, xwarin tu dibêjî hêdî hêdî kêm dibe yanî heta kengî hûn dikarin tehemûla vê yekê bikin? Yanî tehemûl ez ê çawa bêjim hevalê Dilbixwîn, birayê Dilbixwîn niha bi sedhezaran însan di hundir Kobanî de jiyan dike yanî bi çavê xwe me dîtin Hatin ji bo reptak nan yanî tune, nan tune. Yanî ew ê çawa bibe, tehemûl wê çawa be. A niha her ku here rewş zêde dibe. Yanî belkî em bêjin niha dereceyê xeterê hîn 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 pênc in, her ku here jî wê zêde bibe. Her ku here wê kêmayî ye. A niha misteşfê em çûn duh krîzekî mezin di hundir misteşfê de ye. Em çûn firnan eynî wextê em darin kîjan deverê mekteb, mekteb yanî yanî bawer bike isfinc û betanî niha têra wan nakin. Ya milet jî her kes dixwaze bide ji ber ku serme heye. Yanî krîzekî mezin e. Yanî her ku here wê zehmetî zêde bibe li Kobanî û û milet berê xwe dide Kobanî. Tevî ku hîn gundewarê me dagirtîne lê hema ku rewş zehmet bibe mecbûr e ev milet berê xwe bide Kobanî nêzîkî se nêzîkî 400 hezar 500 hezar yanî ev na nifûsa nifûsa Kobanî bûye çiqas teqrîben bi hatina xelkê gundewaran. Na bira hûn zanibin na xelkê Efrînê ji Tebqayê û Reqê hat xelkê Kobanî ji Tebqa û Reqê hatiye xelkê Kobanî ji Eyne Îsê hatiye xelkê Kobanî ji Mimicê hatiye xelkê Kobanî serem bi serî sînorên hanê ku niha tê de şer çêdibe ji aliyê em bêjin Qulbeyê Rotko da bigire ji aliyên Şerqî Kobanî da bigire ji aliyên Xerî Kobanî yanî niha hejmarên miletê Kobanî di gundê xwe de û teve bajar nêzikî 450,000 sivîl tê de heye. Gelek e kak Enwer yanî yanî hejmareke gelekî zêde ye. Di vê zivistanê de ew ê çawa bikaribin tehemûl bikin. Doh ez li gel Serokê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî kak Musa Ehmed axifîm got em li riyekê digerin ji bo ku em alîkariyê derbasî Kobanê bikin. Tu alîkarî gihîşte Kobanê ji ber ku rê qut e. Ez nizanim wê alîkarî çawa were. Na rê qut e yanî tu bi xwe zanî Kobanî aliyekî wê Fûrata alî Rojavayî Kobanî aliyekî wê Minbic e aliyekî wê Sirîn e aliyekî wê Eyn Îs û aliyekî wê Tilebêt. Ew her çar aliyê me û aliyekî me jî Bakurê Kurdistanê sînor e. Yanî Kobanî ne derketin ne hatinê. A niha îro îro wezareta Sûrî dibe wela me av qut nekiriye. Te kerebe qut kiriye. Ew kerebe avê dide ew kerebe xetê dide cî avê ew ava dide Kobanî. Çi çawa tu te qut nekiriye yanî. Çûyîn hatin qut e, av qut e, her kes dîmen bêline. Ez texmîn dikim ku derfet hebûya me nikanbû yanî niha ez deng dikim e em di şevreşî de deng dikin û ser înternetê fedaî em deng dikin. Heta înternet li ser Kobanî hatî qutkirin. Kak Enwer îro civîn hebû li vê derê, civîneke gelekî girîng hebû. Serok Nêçîrvan Barzanî li gel General Mezlûm Ebdî û Tom Barak civiya. Tekez kir, Nêçîrvan Barzanî got divê rewşa Kobanê aram bibe, normal bibe, asayî bibe. Ew dorpêça ku heye divê rabe. Helwesta we çi ye û daxwaza we çi ye? Hûn ji Başûrê Kurdistanê çi dixwazin? Belê, belê. Em ji hêzê Kurdistanî û bi taybet ji Başûrê Kurdistanê, bi taybet Serok Mesûd Barzanî û û û Serok Nêçirvan û her kes rayedar li wê derê ye. Binêre li Kobanî yanî tê balê me yanî ku Başûrê Kurdistanê çawa di Enfala re derbas bû, aniha eynî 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 ayet li ser Kobanî, eynî ayet li ser Kobanî û Rojava daxistine. Ayet el Enfal. Yanî Enfal li ser Kobanî daxistine. Ji ber wê xwestekê me em ji diyalogê re vekirîne, em ji dayîn standinê re vekirîne. Lê bêbaweriyek ji va kesên hanê di nav artêşa Sûrî de cî xwe girtî, bêbaweriyek wan heye. Îro keçikên me li Reqayê guliyên wan qut dibin û divê ev tenê ji laşê wan maye. Ma va bêwijdanî wê heta kengî em tehmûl bikin? Keç û xortên me Çavê wan derxistine. Em kesan nas dikin. Ew kesayetê hanê ku hovantiyê çûne ser wan e, em wan şexs nas dikin. Mixabin yanî ragihandinên ê dewleta Sûrî û ê ku pê re piştgirî wan dikin vê dixwazin biguhêrin. Ji ber wê xwesteka me ji hikûmeta a a Başûrê Kurdistanê, ji rayedarên wan ku ev heqîqetê bê li bikin ji rayedarên Amerîka re, koalîsyonê re ku bêbaweriyek heye ev hovatiya ser vê miletî de ye. Ha! Ji bo ku diyalog bi ser keve, ji bo ku dayîn standin bi ser keve dibe ku bawerî çêbibe. Ev baweriya jî ev xelkê vê herêmê dixwazin xwe bi xwe bi rêva bibin. Belê. Kesên xwedîriyan naxwazin derbasên cem wan bibin. Gelekî spas, bi rastî ez diêşim. Yanî dema ku dibînim û dibîsim Kobanê ketiye vî halî û bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê gelekî li zora min diçe. Çi ji dest me were bêguman em ê ji bo Kobanê û ji bo cihên din bikin. Enwer Mislim, hevserokê TEV-DEM'ê Ji bajarê Kobanê. Zor spas. Spas ji bo we jî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja. Şemiyê saet 7 em ê dîsa hev bibînin. Bi xatirê we.